Cîgirê Hevseroketiya Meclisa Rêveberiya Xweser Bedran Çiyakurd di konferanseke rojnamevanî de bersiva pirseke Rûdawê li ser diyaloga Kurdî-Kurdî da û got, ew ji bo serxistina diyalogê çi pêwîst be dikin û divê biçe serî bi ser keve, dibêje lê gelek pirsgirêk li pêşiya diyalogê hene. Bedran Çiyakurd ji Rûdawê re got, wê peymana civakî, girêbesta civakî û hilbijartin li bakurê rojhilatê Sûriyê yan li rêveberiya xweser li wan navçeyan wê hilbijartin çêbibin û dibêje ENKSê biryariya wê ye beşdar bibe yan nebe, divê ENKSê ji xwe re biryarê bide. Girî di navberê PNK û ENKSê de em bi hêvî ne kî ew diyalog biçe serî. Em weke Rêveberiya Xweser ji bo wê çi pêwîst e em ê bikin, em ê zemînê wê çêdikin û em amade ne ku em alîkar bin ji bo ku ew diyalog biçe serî û pêwîst e biçe serî. Tabî ew diyalog gelek pirs û pirsgirêk di rêya wê de hene, ji ber ku gelek nêrîn di alî siyasî de ne weke hev in, ev jî pêwîstî nîqaşeke demdirêj heye ku heyanî lihevkirineke siyasî wê derbarê de çêbibe. Ew serbest in, biryar ya wan e, hilbijartinê çêbibe, peymana civakî wê durist bibe. Em bi hêvî ne ku her kes tevlê bibe. Lê eger biryar dan tevlê nebin, ew biryar ya wan e, ji bo wê em tiştek nabêjin.